Ez Özlem Yaşar, derhenera filme Kobani. Salên dirêjin ez sinema ve alakadar dibim. Berî niha jî filmekî me bi navê Berfîn qada parastina ya medya û li Maxmur me kîşana wî çêkiribin. Dervê wî kurte filmekî min bi navê Wêne hebû berî bana. Yani senaryo derhenertî listikvanî di aliyê sinemada tiştên ku ez alakadar bûm min nav de cî girt. Her wiha berê bi şano ve jî ez alakadar bûm. Yani şano piştî wî sinema, film hinekî nav hev de derbas bû. Yani alakadar bûyîne ki ya berê hê ez 14-15 salî bûm. Grûpên me yê şano hebûn. Ez nav komekî ya şano de min ciyê xwe digirt. Dem dirêj nav şanoyê de min ciyê xwe girt. Min lîstikvanî kir. Me dîsa demên piştî wî yani me lîstikan derxist, senaryo nivîsand. Hinekî mêzekirina min ya huner, ya sinema, ya şano ji wa de mave hebû. Her wiha helbest, yani roman mesela bo min pir balkêş bûn. Elbette sinema jî ji wana yek bûn. Yani filmên ku me temaşe dikir, filmên ku min miraq dikir, min dişopand, min şîrove dikir, hebûn. Wan dema jî yani filmên Yılmaz Güney ji bo min pir balkêş bû. Ji ber ku yani her çi qasî nav Tirka de merheleyê niye film daba ava kirin, yani dehan film çêkiribe jî ve kesayet jî yani ji wê sistemê pir zarar dîtiye û karakterên ku piranî dixwast bîne ziman karakterên yê Kurd bûn. Ji ber wî jî yani heta niha mesela gelek filmên wî gelek hinek kêliyên yê filmê wî hatiye sansür kirin. Elbette yani hem zanebûyina ya nasname nûnû pêş dikeve û hem jî di aliyê huner de tu yani evkekî viya dixwazî bibînî. Çawa karşılıkekî viya yani wisa çawa xwe de der. Dema evana bi wî awayî tu mêze dikî ev balkêş tên işlere yani hem tiştên ku dibêjin yani siyasî ne encam de her karakterekî ku filma wî de dileyze her bûyerekî ku filma xwe de tîne ziman ev hemûyan jî siyasî ne û bi dolay yani wisa pir direkt nebe dolaylı be jî milletê Kurd, gelê Kurd êş û azarên yê Kurd, yê civakî evana tîne ziman. Elbette ev bala me kişand, bala min bi xwe jî kişand. Tiştên ku em tesîr bûn piranî ez dikarim bi wê awayî mînak bidim. Ji bo Xalîl Da jî heman demê de wisa ye. Yani sinemaya ku di aliyê şoreşgeriya Kurd pêşxist. Karakterên yê şoreşger girt dest. Yani sosyolojiya civakekî ya demekî û ya şoreşgerî ya demekî çawa ku şîrovekir, şîrovekirina wî jî bi zimanekî ya filman bi sinema derket ortê. Elbette evana jî ji bo me evkekî bingehekî û çawa bêjim yani ilhamekî pir mezin bû. Piranî tiştên ku em jî tesîr bûn yani jî serme de ji bandorekî xwe çêkir, zanebûnekî ya di aliyê sinema de çêkir û hişt ku aslında em vî şopî hinek takip bikin
ev kesana bun, ev derhenera bun, derhenera niye kurt bun. Yani vateya ya Kobani ez bixwe jî yani ji bo min ciyekê wî pir cuda heye. Ji ber ku gelek kesên min nas dikir. Yani hevalên minî yê zarokatiyê. Ku tevlî şoreşê bûbû, hat li vê derê şehîd ket. Gelek hevalên nas min nas dikir, jinêz ve nas dikir. Hatin li vê derê şer kirin. Li vê derê pêşengtiya şer kirin û şehîd ketin. Helbette bana hestekî cuda ye. Yani de encam de tu bixwazî nexwazî jî girêdanekî te yê ev keçê dike. Ez bixwe ji dema ez nû hatim derbasî Kobanî bûm. Yani wekî ku min li her derê yê Kobanî min wa kesa didît yani wan hevalan didît. Ciyê ku şer kirin min çû dît. Ciyên ku şehîd ketin min çû dît. Elbette biranînê van kesanê ku wekî ku me erkdar dikin. Yani ji te re rolekî dihêlin, ji te re deynekî dihêlin ku tu bi awayekî xwestekê wa, xeyalê wa yani xeyalê wa yê nîvçemayî bi awayekî be jî tu bînî ziman. Ev de aliyê huner de, ev de aliyê pirtûkan de, ev cuda cuda dibe ku xwe bide der. Ez bixwe hen terciha min ku ez bikaribim van hevalan tiştên ku li vê derê hatine jiyan kirin bi fîlmekî, bi rêya sînema bidin. Ne tenê ji bo min yani ji bo hemû cîhanê jî giringiyekî Kobanî ya pir mezin heye. Ji ber ku berê siyaseta ya heyî da ciyekî din. Rolü giringiyekî ya ku berxwedaniya vê derê de derket ji bo hemû Kurda, hemû parçeyên Kurda bu bingehekî ya nasnameya wa, naskirina wa an jî ji ber ku niha hemû Kurdên ku lêne rastî ji wan deman yani çavê wa, dilê wa, mêjiyê wa bi her awayî li ser Kobanî bûn. û Kobanî çi da ava kirin yani ji her parçeyên Kurdistanê kesên biyanî jî yani kesên yê internasyonel jî, kesên dostu hevalên yê Kurda jî berê wa da vê derê. Yani hevparbûyînekî, hevgirtinekî aliyê reh de aliyê zanebûyînê de di vê derê de derket ortê. Gihandina van insanan ji ber ku armançiyek bû yani. Qarşiyê wa de hêzekî wek Daîş yê hovane, yê tune dike ama aliyê din de jî şervanên yê azadî xwaz. Cîvakekî ku dixwaze xwe ava bike, sîstema xwe ava bike, ji bo axa xwe li vê derê şer dike, şehîd dike ve yani mafdar bûn ku ev her du hêz hatin qarşiyê hevdû û hemû dünya jî vêya şopan ji ber ku azadiya ku li vê derê derkeve heman demê de ev azadî parekî waye jî yani ev jî ji ber ku bi aynî tehlike ve rûbrûne yani bi sîstema Daîşê, bi hovitiyên yê Daîşê yani Kurd li vê derê ew êrişên heyî, ew êrişên yê hovane, zihniyeta ya hovane bloke kirin, dansêkî andin û serkeftin. Ji ber wî jî hemû însaniyetî aslında di serkeftina vê derê de xwest bibe xwedî parekî û herkes bi awayekî baldar bû û piştgirî dan. Yani ber bi dawiya 2020 dest bi senaryo kir. Niha merhela me ya senaryo jî yani destê me de senaryoyekî hazır an jî pirtûkên hazır nîn bûn.
ji ber ku yani pir dem derbas nebû bû ser şeriyê Kobanî. Yani dîrokekî nêz e. Dema wisa be ev di hemû berheman de esasê xwe ve pirsgirêkekî ye ji ber ku bi çawayî yani hinek tişt hene ku bi demê ve ciyê xwe digirin. Yani dem derbas dibin. Mesela dema me dest bi senaryoya xwe kir, Kobanî hê nûn û komî serhev dibû yani bajarekî yê hilweşiyayî nûn û xwe ava dikir. Şervanên ku di wî şerî de ciyê xwe girtibûn, rast e gelek ji wana şehîd ketibûn, gelek wana jî hêlê wek avakirina ya Kobanî de jî rol girtibûn û kar dikirin. Me jî yani belkî sedan kesîre röportajên me çêbûn. Me çû, me wa kesa dît, me röportaj kir, me hevpeyvîn kir, me nêrînên wa girt. Kesên ku derheqê wê demê biranînên xwe anîbûn ziman, me xwe gihand wana, me ev biranînên heyî ji wa godar kir. Pey derpey yani ev tiştana hemûyan komî serhev bû. û xwe vegerand senaryoyekî yani îdî merheleyekî senaryo me dest pê kir. Yani nêzî 4 meha senaryoya me piştî wî xilas bû. Me piştî senaryo xilas kir, me dest bi hazirtiyên xwe yê prodüksiyona ya film kir. Hazirtî û amedekirina ya film me bingeha wî me xwest em ava bikin. Ji ber wî jî yani hilbijartina lîstikvanan, mekanên ku em film bikişînin amade kirin, di aliyê teknîk de yani encam de em ciyekî wek rojavan e. Yani derfet û imkanên heyî pir kêm yani ji her alî ve kêm bûn. Me xwest em bana bi awayekî bigînin hevdû. Yani gelek tiştên ku bingeha vê xebatê derxîne ortê. Me hazırtiyê bana bi awayekî ber bi tamamkirinê de aslında me bir. Yani talihsizliyekî mezin ku wê demê ji bo xebata me jî wisa şerê serêkanî dest pê kir. Ya rastî yani dagirtina tirkaya ser serêkanî girêspî dema ev merhele çêbûn yani ev şer derketin em mecbûr man ku gor rewşa heyî hazirtiyê xwe yê heyî belav bikin. Yani gelek kesên ku wek lîstikvan hatibûn cem me, wek alîkarên yê xebatê hatibûn cem me, gelek kes ji wana derketin tevlîşer bûn. Yani çûn tevlîşerê serêkaniyê bûn, tevlîşerê girêspî bûn, hinek ji wana şehîd ketin, hinek wana birîndar bûn. Ber wî projeya me ku me wê salê danîbû wek hedef danîbû pêşiya xwe ku em pêk bînin çê nebû. Ma salekî dîtir 2021 îdî me dîsa dest bi hazirtiya kir. Kadroyên yê kar, ekibên yê kar, yê projeyê me dîsa kom kir. Aynı merheleyên ku min niha dest bas kir, dîsa me dest pê kir û hêdî hêdî ava kir û me dest bi kişanê kir. Karaktera ya ew kî yani ya şer, aslında demên ya şer zivistanê bû ji ber wî jî me dixwest em bêlin ku bi zivistanê ve em kişana ya film çêkin. Piştî wî yani îdî 2021 2022 me tam dest pê kir û me berdewam kir. Yani piştî demek ki zaten kişan xillas bû.